Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi'ade ervâhil eşşâr ve emâcil bihâr ve kateratil emtâr. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anhu zamanı Mekke mükerreme bir Hazreti Ebu Bekir beriya dini İslam'ı ticaretlere uğraşmış bir. Şu an ileri gelen Mekke, zengin Mekke yekşici Hazreti Ebu Bekir bir radıyallahu anhu. Daha pişti vakta vakti ku Müslüman bu ev mali xwe temam riya Xweda, riya Peygamberê Xweda da xerç kir. Pirê malê xwe jî ewan kolê ku Müslüman bûn, mezlûm bûn, zulm lê dihate kirinê, malê xwe dida ew mezlûmana ji zalim dana xilas kirinê. Zamanı hate Medine Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu hate Medine mali daha xelas bu. Tiştek mali nema. Temamı mali Xweda xelas kir. İdara xwe bi çi dikir Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu. Diçû yekî dinarî wî hebû, bezî wî hebû. Diçû bezî wî didot. Icreta xwe distan, perê xwe distan, bezê wan didot. Ewi perî vadihanî îdara xwe dikir. Ji bo îdara dünyayê ku meriv bixebite, eyb tune, xebatîra eyb tune. Çi dibe bira bibe. Eyb ew e ku meriv nexebite, meriv boş be. Peygamber aleyhissalatu vesselam devamlı dua dikir, digo ya Rabbi, digo tu hevza me ji gewşekbûnê bikî, tu me gewşek nekî. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu bezî wî cinarî xwe digir bi icreta xwe bez didot, perê distan dihan pê îdara xwe dikir. Zaman derbas bû, Resulullah aleyhissalatu vesselam hicret kir dünyayê. Hazreti Ebu Bekir bu xelife, wetê bu xelîfeyê dînî İslamê, ew mala ku diçû bezî wî didot, jinikê ji mêrê xwe ra got em mervekî din ji xwe ra bigirin. Hazreti Ebu Bekir bu xelife İslamê. Daha vê görevê nikare bike. Ê daha meaşê xwe bisîne. Ji me ra mervekî din lazim e. Wetê bû sibe, jinikê ji mêrê xwe ra got, mêrê wî hat Hazreti Ebu Bekir ra got radıyallahu anhu. Ya Ebu Bekir îro şunda tu nikarî vê görevê bikî, ka tu bûyî xelîfe İslamê, tu bû xelîfe Müslümana. Tu ancak göreva xelîfetiyê bikî. Ji gayrî wî jî tu meaşê xwe bisînî. Hazreti Ebu Bekir mêze bikin. Hazreti Ebu Bekir ka çi dibêje? Ku xelîfetî destê min ji vê göreva min nadekirinê. Ez hem xelîfetî bikim, hem jî ez ê aynı göreva xwe bikim. Hazreti Ebu Bekir bir xelîfe İslamê, bir xelîfe temam Müslümana, ki îdara jin û zarê xwe îdara xwe bi perê Beytülmalê nake, ê here aynî bixebite, aynî bezî wî cinarê xwe bidoşe, perê xwe ji wira bisîne, pê îdara xwe bike. Ji re gotin ya Ebu Bekir, ka nabe tu heq bûyî xelîfe? Got qey ez bûme xelîfe, ez pir pê mezin bûme, görevekî pir mezin ketiye hüsyê min. Emrekî pir mezin ketiye hüsyê min. Kesinlikle ez ê wî göreva xwe ji bikim wî jî bikim. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu hem göreva xelîfetiyê dikir, hem jî diçû bezî wî cinarê xwe didot, icreta xwe distan, ew icreta xwe dihanî pê rizqê çoluk çocuğê xwe pê îdara xwe dikir. Dönema Hazreti Ebu Bekir wetê xelîfe bû, şevekî Hazreti Ömer mêze kir, Ebu Bekir Sidîk, millet herkes razaye, Ebu Bekir Sidîk xanîkî xirabe heye,
چو کتوی خانی خرابه قدره کی سکنی زوریات چو مالا خو Hazreti Ömer eva takip کرد گود و ساعت هاندا Hazreti Ebu Bekir şu ketevi خانی da kes yaşamış nabe çu çı vatik ev çu mala xwe Hazreti Ömer şu kete hundur çu hundur da mezekir jinekî ihtiyar cavê kore aşırı derecede zayıf bir ihtiyare, çaresiz de, ji kerema xwe re kanala Şakreko pê li ser YouTubeê biacibînin bişopînin ji bîr nekin abone dengê bin. Hazreti Ömer dihat naskirine, sert xeber, bilind xeber da. Bi dengekî yumuşak jî sual kir gotu kê gu ez filan kesim. Kesî te heye tune gu nakesekî mi tune. Pekî kê te mêzet ke gu e nizanim meri vektî nanê mi dide, ava mi dide, çekê de giştike, ciyê de giştike, careke de lê dixet çek. Kê gu e nizanim kê. Kaçavê min nabîne nizanim kê. Nabê ez kê me. Hazreti Ömer radiyallahu anhu wetî derket, xwe bixwe ya Ebu Bekir gotu, ji bo vî nehatiye yaratmışkirinê. Bu sibe çû mala Hazreti Ebu Bekir. Ku ya Ebu Bekir aqwa jin hene, cariye hene, xizmetkar hene, yekî bişîne bira xizmeta wê jinkê bike, gerek tu herî xizmet bikî. Tu xelîfe İslamî. Xuda çiqa tu mezin çê kirî. Ku ya Ömer gerek tu vê seram dernexî. Gerek tu kesî ra nebêjî. Ez îro xelîfe İslamiyim. Ez jinekî bişînim, xizmetçîkî bişînim, bekî here, bekî eziyet bidê. Bekî zemanda nanê wî ava wî nedê. Bekî tanekî lê bixe. Huzûra Xuda da ez ê çi cevabê bidim? Xuda ji min sual ke ya Ebu Bekir tu xelîfe bûyî. Tu xelîfe İslamî, tu padişahî İslamî bû. Eva jinkaha kimsesiz bû. Eva nedhat xweykirinê te çima bixwe neçû xizmeta wî nekir. Te çima însaneke başqaşan eziyet danî. Gerek tu vê sora min dernexî, hetanî ez sax bim ez ê vê xizmetî bikim. Hazreti Ömer kesî ra negû. Hazreti Ebu Bekir radiyallahu anhu vefat kir. Bey vefata wî Hazreti Ömer eva göreva hanî üstlemiş kir. Here jinikî vefat nekiribû. İlk roja Hazreti Ömer wetî çû, Hazreti Ömer jî sual kiribû dilê te çi dixwaze, xurme goş me bîne. Hazreti Ömer xurme birin. Xurmek dayê dendikê wî jî dernexistibû. Jinikî wetî çaxiste devê jinkê lê mêze kir, gu ew berî xizmeta min dikir, qey ew nehatiye, yekî din hatiye. Hazreti Ömer na gu ezim aynî. Gu na ew dinê dendik derdixiste da min. Hazreti Ömer dendikê wî derxist dayê wetî derket derva. Gu ya Ebu Bekir, wetî tu sax bû ji Xwedê tu mezin çêkirî û kes nedgîşte te, piştî vefata te jî em xwe nagîne te. Hazreti Ömer hinek xizmet kir, hetanî jinikî vefat kir. Piştî vefat kir, Hazreti Ömer eva ji Müslümana ra got, sahabiya ra got. Got Ebu Bekir çiqa Xwedê mezin çêkiribû. Got dönema xilafeta xwe da Hazreti Ebu Bekir eva xizmeta hanê dikir. Bey wî ra evî görevî min üstlemiş kir. Hetanî jinikî vefat kir. Meriv bibe meznê toplumê, meriv bibe önder, meriv bibe padişah. Wisa kolay nîne dînî İslamê da heq ferhene yek fena Hazreti Ebu Bekir. Ew jinka dikarû bir sürî xizmetçî hebû dikarû xizmetçîk bişanda. Pere bidayê bişanda bi xizmeta wê jinkê bikira. Ama çi got Hazreti Ömer'a? Gu bekî zemanda nanê wî nedayê. Bekî çû tanek lê xist. Bekî sert bilin kir jinikê eziyet dî. Huzûra Xuda da min ê çi cewab bida? Xwedayê ji me re bigota tu xelîfe bû, tu padişahî İslamî bû, tu sorumlî bûyî. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as selavat.